Ez xêr hatina qenatê we dikim û navê min Neîme Xelef e û niha metela ez Sinûnê dieyşim. Xwedê ferman tiştekî bi zehmet bû. Bi serê êvî miletê Êzîdî hat û min jî beramber çavê xwe weke metela zilama dî heka dayikên me, dakên me, metela zarokên me tî bûn, birçî bûn û zehmet dîtin li vî cayî de. Ev tiştekî gelekî bi zehmet bû navê Xwedê me jî beramber çavê xwe yanî tişt dî. Û vêca ev yanî tiştê dijê herê bi zehmetirê ke zarok tî bûn û pîr û kalemêr û ew tiştê wiha yê bi zehmet bû û zanî ferman yanî gelek tiştekî bi zehmet bû ke serê vî miletî hat keçik û û jin û û zarok destê van kafira de yanî qûtîna wan giha esmanê heftê gazîna xwe gihandina Her însanekî pê ve çê kitek nebû. Hêla ferman tişkî bi zehmet bû. Yanî kem bêhnin jî kel bi meha heştê gelek em pê aciz dibin vî tiştî. Û weke ker rê vekirin cemaet hat çûne li kampa başûr bû, kampa rojava bû, a Negros bû kel wê derê xwarin danê tê. Her însanekî yanî qencî vî miletî kirî em gelek memnûnê dûne. Weke em qedarê wî ne jî. Û eger zanî kampê li dijî bi rastî wan jî texsîr nekir. Kampê li mesela li başûr jî bûn wan jî texsîr nekir ji vî miletî re xwarin danê tê tişt danê û kampa Negro jî bi rastî texsîr nekir. Hatine pêşiyê derin pêlê xwe derbas kirin av danê xwarin danê em vî tiştî jî gelekî dibihnin û em gelek memnûnê di wan ne jî. Heta roja talî jî gelek tiştekî xweş bû. Heke ji miletê me re ev jî ew kirin. Ê xelas kirîn û gihandîn kampa û dera wan bi rastî û dîsa jî kem beramber çavê xwe dibêhin heke miletê me li bivan çadira jî de agir pê dikeve ew jî fermanik e ev zehmet e. Wê rojê agir bi kampa Dêrevûnê ket em gelek pê zehmet ketin ke zarok tê de şewitîn û ne weka ew bûn tiştê herê bi zehmet ev e jî ew jî ferman e. Kem beramber çavê xwe bin û rastî wan jî texsîr nekin hem bêjin yanî wan jî texsîr nekir tiştê jê hatî bes me diya miletê me vegere haba. Tiştekî weke gotina miletê me zehmet nîne li vê derê. Her însankî û awa xwe bes yanî pa hûn jî bêhin ferman gelek gelek ferman ev zehmet bû. Kem li terempêla siwar bûn li ber germê zarokên me tî bûn xwarin nebû bixwe. Ev çayê weke hûn dibêhin hemû îtijî bi şer bû nîvê wan gelek jê mirin jî. Heram ber çavê xwe dibêhin. Ber şerfedî yanî kemeldî gelek pê zehmet keftin. Em gelek pê tîşan kemel dîtin yanî zarok ser rêya dikeftî Wê rojê hinga gorin vekirîn heke me qîçik dî a êzidî banit kir ketekî min nîne. Dilê me gelek pê şewitî. Hemel wê wan goran nêrin heke tije hestê. Em zehmet im wan hesta vegerînin rojekê. Hûn dîsa weke dakê wan û bavê wan û xwişk û birayê wan em jê re vegerînin. Tiştê herê bi zehmettirê ew bû heke qîçkil dora sîmê digiriya dikire hawar û tiştê herê bi zehmettirê ku êxtîmî ye. Em wî tiştî gelek dibihnin yanî û heke sê heştê em gelek pê aciz dibin. Zêde zêde jî ez însanek im niha ez bi xwe ez gelek pê aciz dibim. Heke em fermanê dî beramber çavê xwe û zarokê kiçik tî dibûn. Û ka hawara xwe digihandin esmanê heftê gazîna xwe digihandin kiting nebûn. Rastî heft roja welasî bûn. Vî cayî de bûn, tî bûn, birçî bûn. Rastî cemaetê hevala bi rastî texsîr nekirin. Hatin xwarin danê tê, av danê tê, terempêlê dixwanîn. Derbas kirin kampa Negros hece qayîntiya xwe bi kampa Negros anî û hece çoyê kampa Başûr û gel wê derê eyîşîn û Weke xwarin danê tê, av danê tê, gelek tiştekî ew bû jî. Bes bi heta dinê heta dinê em fermanê ji bîr nakin. Ferman tiştekî bi zehmet e bi serê me hate. Her dîm sê heşt li bîra me her însanekî êzidî hebe û êzidî bi fermana re çû. Êzidî dayikê wan û zehmet dîtin dakê wan û bavê wan û zarokê wan bi pêçeka de bûn. Hinika jê van ca de zarokê xwe anîne ser dinyayê. Gelek tiştekî bi zehmet bû. Xwişka min yanî em beramber çavê xwe vî tiştî lazim e heta dinê min ji bîr nekin û roja talî jî dîma li bîra me bê ferman. Fermana bi zehmet bû. Sê heşt yanî rojika reş e ser bi şer re tê. Xwezî me jî zanîba sebeb çi ye, em nizane sebeb çi tişt e. Gevê van fermana tînne serê me. Ne me tadik li yekî kira û ne me xisar kir yekî kira. Bes em miletikî kiçik in, em miletikî belengaz in. Em ser dînê xwe ne çin hima ser vî dînî ye. A çin însan e hemî wan hemî ser dînê Êzîdiya ye û hat tadîl vî miletî dikin û vî miletî ew dikin û vî miletî kiçik dibêhnin beramber çavê xwe. Va li dera hemî li dewleta dera hemî hiqûqê wan hene ê van ê Şingal nîne. Şingalî bê hiqûq e. Şingal meîşeta xwe nake yanî wasî bi zehmet e. Va em jî zanin ke niha hiqûqî xelkê Şingal hebû xelkê kampan heve ger hebû ser ax û axa xwe ser wetenê xwe wan jî navî yanî wetenê wan wiha bimîne. Bes tiştekî bi zehmet e ke em dihinin ew jî li wê derê ne ew jî fermane bi serê me de tê ke hûn kamp dişewitin û min dibihinin agir pê dikeve ji kehreba ke çi tiştî ye pê dikeve ew nikarine vegerhin çi tiştî Şingal tiştek tê de nîne. Ka hema sed malî bîreke qenca avê tê de heye. Hewha milet tikî kiçik e êzidî. Hema ne tiştekî herî bi zehmettir heka dîtin hema dengê wê qîçika li dora sîmê re çewt hat heka kitek ji mala xwe malbata xwe nedî. Hema ew tiştê herî bi zehmettir li dinyayê de ew bû û kitek şexis nîne li perlemanê Iraqê bê û xêrî Iraqê bê û li dewleta bê. Heke ew şexis nedî ew li dora gorê diwan û gorê diwan yanî tiştekî şakil tê de neyî û gora hezar herdana vaya koço ya heke gorê kamil ne û heta niha jî dak û xwişkên me nehatine rizgarkirin nîvê wan li destê wan de ne. Ew jî tiştekî bi zehmet e. Me diviya her însanekî binê çi ji me re kiriba çi ji me re kiriba ev gor vekiribane. Û yanî kuştina van geleka bi zehmet bû. Me beramber çavê xwe dî ke gelek gelek kuştineka bi zehmet bû. Yanî geleka bi zehmet bû. Yanî heta dinê jî mij bîr nakin. Niza sebeb çi bû. Em em jî nizanin sebeb çi tişt bû a vêkê. Me jî diviya daxwaziya me ji wan hebû rabûbana ser ev gor me hele vekiribana û hestê di wan deranîbana ka carê kî sax e kî miriya kî winda ye. Me jî diviya Bes ew jî hewl bera dikin her yanî gora yanî ew dikin dertînin yanî gelek li dera ne pela bûne dera gelek kuştin. Heta niha jî no te dî wê roja hev gorê divan ê divan dîtin. Yanî em jî bi xwedê vê tiştî dibêhnin û me diviya mesela cinûsayî kişê Êzidiya re çêbûba ji vî miletê belengaz re ev miletê bi fermana re çû û fermana a hera talîş mî bi zehmettir bû. Ke qîç û jin li destê wan de. Heke tiştê herî bi zehmetirê ke qîç û jin û zaro bû. Mêstir keçik û jin girtin û keçik û jin yanî çevir kirin. Me ev tişt hemû li beramber çavê xwe dî. Xwe me nedî ke heke me nedil me nedîbin jî birbin jî me dî yanî ser televîzyona, ser Facebooka yanî me ev tişt min dît û û dayik û xwişkên me min destê wan de ne em gelek ev zehmet em navê xwe diyan gelek Hawar bikî ji me ew şexs dîte me hawar hawara wê li dora wê sîmê re û digirî bêje êxtîmî çenda bi zehmet e û xwişkê xwe me hawar bikî ji xwedê ez têr mirteh nenivistime îma di bîra min e here miletê ne neheke li niha ji mala bavê min nehate girtin ji mala min nehate girtin bes hemû miletê min e ev hemû miletekî bi zehmet e. Em dibihnin heke corê û rizîliyê wan hene wela me diviya hikûmeta Iraqê rabe ser xwe ji vî miletî re kiribe. Em milet daran ba. Em milet tiştek jê re kiriba. Me gorê van xwişka û daka û van zarwa û van baba û van kala mêra hemî vekiribana û gor kiribana û cihê wan kiribana xweş kiribana da zanîbana kî kî ya. Belê wela xwişka min vî tiştî hemî li beramber çavê xwe dibin û yekser jin xaseten jin gelek tehdî jinê hate kirin piştî fermanê. Çi tiştî tê de hema heka misedat jê re bûbane Şingal û weka men hela cinûsayîk jê re çêkiribane ev gorê di vekirî çêkiribane xweş bû xelkê Şingal men hela mirteh e bi cihê xwe. Heke ça bê axa Şingal geleka xweş e. Sevrê me pê tê her xerîbî bi dest me nakeve ke niha me kampa Negros kiriba qesra di tabiq her ev cihê me bû û ke me li başûr kire qesra a di tabiq her ev der cihê me ye. Here me ji bin rojekê vegerine ser cihê xwe. û ser malê xwe û ser axa xwe lazim em vegerin em çawa bikin. Hekem heta dinê jî yanî ferman bête bîra me û bête beramber çavê me pam em zanîn heta heta roja talî jî min ji bîr nakin fermanê ferman tişkî bi zehmet bû bes her mecbûr in vegerin. Ê çawa kin? Gelek memnûna qenatê we me û serkeftinê ji we re jî dixwazim û her însanekî xêra vî miletî bivêm serkeftinê jê re dixwazin û gelek memnûnê we me.